Belê temaşewan hêja êdî kereba prepaid ew kerebe ku hikûmeta Herêma Kurdistanê dikare li gor wan şert û mercên û rêhnimayên ku hene 24 demjimêran bo aliyê daxwazker hawlatiyan dabîn bike. Li Duhokê ev sîstemê hatike peyrewkirin li van sê ciyan gel û fiilen têsteke serkeftî bûye dibe bi pêtir bête berfirehkirin. Birêz Hazim Mihemed ew serokê lîjna prepaid û cêgirê rêveberê Kehreba Duhokê û li Duhokê digel me. Kak Hazim dema te baş be. Êdî li sê deverên akincîbûnê li Duhokê û ev sîsteme belav kiriye. Çand kes mifa jê dibînin, çand malbat gel û fiilen ezmûnekê serkeftî bûye, hîn dikarin berfirehtir bikin? Belê zor spas bo vê çavvekirinê, spas bo Televizyona Kurdistan 24. Belê li Duhokê me sala 2022 me dest bi karê prepaid kirinê kiribû çendîn pişikdara ku jimara we ji nûket gehte 20805 pişikdara li çendîn navçê Duhokê yek çiwakî te amaje pêkirî navenda bazarê Duhokê ke jimara we 400 640 pişikdar e û komalgeha Evrostî ku jimara we 400 610 pişikdar in û li çendîn cihê dî wekî senterê Amêdiyê û li gundê Fransî û hindek taxê dî nav Duhokê derê. Belê kewata enî bicîbecîkirina vî sîstemî gelo hûn dikarin berfirehtir lê bikin an bes ev sê cihên destnîşankirî ne plana we nîne ku cihên din jî li xwe bigire? Belê. Xoşbextane rastî ev karê me kirî gelekî serkeftiyane bû û em xwe wekî dam û dezgehê dikare bi li Duhokê em gelek pê mirtahîn her wekî xelkê me jî gelekî pê mirtahe vî sistemî ku gelek mufayet xwe yê teyn vî sistemî. Û nisbet berfirehkirinê belê vê gavkê helsengandina têtekirin ji layê Wezareta Karabê gel tîmekî taybet ji Encûmenî Wezîran bo karê prepaidê ka çawa em vî karî berdewamiyê bideynin berfireh keyn ku wekî makasî berê bike heyn wekî makasiya çareser keyn ku wekî makasî çareser nebin belê. Gelo yapsa naye ew kê mukasî bête çareser kirin kewata sedemên teknîkî û ew sedemên din çi ne ku hîn bikar bin çareser bikin an hawelatî bi xwe pê re bûna pê bikin çareser bikin ji bo ku kereba 24 demjimêrî bi her aliyekê bête dabîkirin ji ber ku bêguman her hawlatiyek her ciyek dixwaze ev kerebe 24 demjimêrî hebe êdî. Belê. Bi rastî çi kêmûkasî ne çareserî bûne bin ekîd ew kêmûkasî jî nat mezin bûn. Hinde kêmûkasî kêmûkasî kargerî bûn ke ji layê ew kompanya cêbecêkar ve divê hatibane kirin. Ew kêmûkasî bi sanhî têne çareserkirin û înşallah hemî dê çareser bin belê. Belê kewata te got wel Amêdgê jî ev heye. Hey demeke li Amêdgê jî hebûye bêguman. Kewata ji bilî senterê bajarê Duhokê li derdorên Duhokê gelo hîn dişên evî sîstemî bo cihên din jî peyrew bikin, dabîn bikin? Belê xoşbextane piştî sistemê smart mîtaran ku pîverê zîrek hatiye damezrandin seranserê Herêma Kurdistanê û taybetî li parêzgeha Duhokê ku noke halê hazir ji kujmê jimara pişikdarên me 350 hezar pişikdar me teyn ji wana 230 hezar pişikdarên me smart mîter in û her pişikdarekî bû smart mîter ew tişiyan daye bi sanahî bibîte prepaid. Bel li senterê Amêdiyê me 683 pişikdar hene prepaid in û tişiyan daye her devereka dî ku smart mîter li hebît ku ev sisteme bête peyrewkirin. Kewata ew rêja kehrebê ku li ber dest daye ji bo Duhokê tête dabînkirin gelo. Yanî ev kesên ku bi awayekî prepaid 24 demjimêran kehreban heye. Karîgeriya wê nîne ser xelkê dî ku ev sîstema wan venagirît weke pêdivî kehrebû bête dabînkirin. Belê ekîd kartêkirina heyî her cihekî tu keye 24 demjimêr kareba me ya sinûdarkirî ewa tête berhemînan ekîdê tesîrê hindekî diket bes pêkolet hikmetê û kabîna nehêt berdewamên ku we rewşa karebê baştir lê biket û rewşa berhemînana karebê pitir lê biket û inşallah em wê hêviyê ne hêviyekan nêzik ku kareb rewşa wê baştir lê bêtin. Kewata li Duhokê gelo pêrabûnê ne çi ne ku rewş baştir lê bihêt? Belê, bi nisbet me wekî Rêveberiya Giştî ya Kareba Duhokê jêrxana me ya tora karebê. Me çi kêşe nînin. Elhemdulillah şikur ji bo Xwedê her wextê kare berhemînan hebîtin em şên her wextekî da bîtin em kare bikene 24 demjimêrî seranserî parêzgeha Duhokê. Ema kêşe serî li vir me kêşe li gel berhemînana karebî heye berhemînana karebî ji kar pêdivêt û ew jî ji proje stratejî ye ke girêdaya bi siyaseta wezareta karebî belkî encûmenî wezîran ve. Û wekî ez dibînim hikûmet berdewam ya pêkola diket ku vî barî jî çareser bike. Çimkî wekî ez zanim ser çendî tewera Encûmenî Wezîranê şûr dike, ser tewerê zêdekirina berhemînanê, ser tewerê mezaxtina karebê, divêt ev tewera hemî bêne her sangandin da bi dirustî rewşa karebê berev başî ve biçîtin. Belê Kak Hazim, ji bilî pirêpeyt bi hikmendê cenabê te cêgirê rêveberê Kehraba Duhokê ne jî em jî xelkê wê rê ne ji xwe hindek behsê rewşa kehrebê bi giştî bikin. Tu zanî jî êdî Bi taybetî jî xelkê gundan gelê pêwîstî bi kehrebê ye û cihekî din jî heye kehrebê dabîn dike seddê Dêrelûkê ye ku ew sed dihatiye dirûstkirin ew bendave ew jî beşeka kehrebê dabîn dike kewata gelo di projeyê we danîne ku fiilen berhemanîna kehrebê li Duhokê xwe hebî ji ber ku bendav hene êdî hûn dikarin li wê rê berhem bînin. Belê wekî min amaje pê kirî bi nisbet berhemînana karebê ew ji proje stratejî ne ke deselatê wezareta karebê encûmenî wezîran in. Belê berdewam pêkolê tên ku berhemînana karebê çil duhokê bi çi seranserê herêmê bête zêdekirin bo nimûne plana hey ku Projekê we berhemînana karebê yê 300 megawatî ê ji wan gazê ji bîrê gazê derdikevin ku bête damezrandin. Bes wekî dibêjin cihê daxê ye ku ev proje nekefte warê cêbecêkirinê de ji ber ew kêşê peyda bûyîn nehinartina petrolî bo ji derveyê herêmê ev ê kartêkirineka ekser ser vî projeyê kiriye. Wer wisa di plan de ye ku projeyekî dî bi heta vê 150 megawat li parêzgeha Dokî bê dendanan. Ev e jî wekî dibêjin girêbest jî li gel kompanyekê hatiye kirin û em hêvî ne ev kompanya bi zîwa demekê nêzik bê dest bi kar bîtin da em fayê vê çendê werbigirîn. Belê li gelek gundên derdorên Duhokê helbete ew sîstemê smart berhemanîna kehrebê li tîşka rojê yanî heta bûye diyarde. Gund hene li Sinûrê Akrê, li Sinûrê Amêdgê, li gelek deverên din bi temamî pişta xwe bi vê kehrebê girê didin. Ev e ta çend handereke ku barê li ser kehreba nîştîmanî siviktir bît, êdî hawlatiyên han didin pêtir penayê bo vê yekê bibin. Te dît li dukan jî me behsê pirseka wisa kir. Belê, rastî xweşbextane di kabîna nehê de ku yasa mefa wergirtin berhemînana karebê ji layê welatê ve bête wergirtin ew yasa ku sistemê berêkê xistin an ku dibêjine meqasa bête peyrewkirin ku her hevwelatiyekê her cure karebeka paqij wekî ya heta vê yan her eka dî bît ku bête dabînkirin û ew kareba ji wî zêde bi zivrî te tora karebê ew kîlowatê dikare bê di boyî wek berê xistin kareba serheyvê dê te berê kê xistin û ev e cihê dilxweşî ye ku ev çende hatiye kirin û ekîd ev e kartêkirinê dil ser rewşa karebê ket bes pa vê gavkê jimareka sinordar wekî din xelkê me berev vê çendê çûye vê sistemê çûye bin bo nimûne li dev me li Duhokê wekî ez pê dihesêm nêzîkî 20 heta 30 pişikdara ku hatîn wekî dibêjin forma vê çendiya pir kirî û sistemê berê kesnê tête peyrewkirin dev me bes pa wekî em bînin xelkê bere vê çendî çît ew cihê xweşhaliye gelek. Belê Kay Hazim êdî tu zanî roj û meh zû zû derbas dibin. Êdî em bi payîzê ve çîn û taybetî jî ber zivistanê ve biçîn. Her du kem ez divê ji te pirsim. Gelo bît ku ev sale cuda salên derbas bûyî li zivistanê bo nimûne li demên ku xelkî pêdivî bi kehrebê bît kehrebeka baş bête dabînkirin? Em hêvîdar in înşallah çunku pêlik pêkolit hikmetê ku vê kabînê berdewam in ku vê rewşa karê baştir lê biketin berçavin jî ye. Bes ev çende jî ne efsane Bo nimûne ji sala 2017 were heta nûke pişikdarê Duhokê nêzîkî 100 hezar pişikdara zêde bûyne. 2017 me 257 hezar pişikdar hebûn beyne me nûke 350 hezar pişikdar me hene. Bo vê çendî jî divêt kar ser barê berhemînana karebiyan ku tewlîda karebê zêdetir bête kirin da ku rewş baştir lê bêtin. Her wextekî kareb li berdest bîtin em amade ne ku bigehîne pişikdarê xwe me çi kêşe li gel nabît inşallah. Kewata zexteka zûl ser torên kehrebê heye bi taybetî jî xelê tûzanî gelek amîrên germkirinê wan bi kar tanî te wekê te gotî du qat zêde bûye li 2017 heta niha xwe wext jî gelek nîne berhal. Birêz Hazim Mihemed, Serokê Lîjna Pirêpeyt û hevdem Cêgirê Rêveberê Giştî Kehreba Duhokê. Gelê spas, Kak Hazim.